Dema we xweş temaşevanên hêja, em demekê dirêj û em ji we re dûr ketin û biborin û me nekarî em hinde ji ber hinde sedema me nekarî em bernameyê û nû ji we re çêkin. Du bernameya me ya nû û ji dengê dîrok û çanda Kurdî û em ê ji ha paşta û bi hev bibînin û we re nû bernameyê nû û çê bikin. Û em ê îro û behsê û dîrok û çanda Kurdistanê û ji we re û dîroka Miksê bikin. Belê ça min gotî îro bernameya me li ser dîroka Miksê û jiyan û serhildana Mehmûd Xan e. Bernameya û dengê dîrok û çanda Kurdî wê li ser dîroka Miksê û serhildana Kurdan ên di sedsala nozdehan ez ê agahdariyê berfireh bidim we. Lekonînên wî yên berfireh em li ser û derketina dîroka Kurdan, dîroka Miksê wê hinekê û li ser wê mijarê ronî bikin. Dîroka Miksê û pir kewne. Dema ku em dîroka Miksê û lekolînin em nikarin û dîroka Miksê û cuda bikin. Dîroka Miksê û Kurdistanê em nikarin cuda bikin. Ji ber ku dema em eşîr û begê û mîrên Kurdan yê û navdar ku salan hukm kirine binirxînin di em heta hûrgulî ji nakokiyên wan aştî û dozên wan hewra bikûrin. Di dema fêrbûna dîroka Kurdistanê de divê em li ser mîrakiyên Kurdan ên girîng ên ku mohra xwe dîroka Kurdistanê hiştine bînin ser ziman. Dîroka welatekê çi baş be û çi xirab be divê di tariyê de nemîne. Dîrokek di tariyê de mirov nikare pêşî li xeletiyên bi wê rengê di pêşerojê de bibînin. Ji bo gelek temaşeman û temaşevanên me û yê hêja belkî Miks navçeyekê piçûk e lê mohra wê li dîroka Kurdistanê de û mezin e. Dîroka Miksê û dema Împaratoriya Roma Rojhilatê de herem bi navê Eyaleta Muxwanê hatiye qeydkirin û navê Miksê dibe ku li wê were. Miks piştê Romayê jî bajarekî girîng bûye hebûna madenê hêsin û heremê de çemê Miksê ku şaxekê çemê Dîclê ye, tesîrekê mezin û erenî li ser jiyan û avahiya Miksê û kiriye. Li gorê Şerefnamê û Begê Miksê û Hîzanê û Begê Miksê Hîzanê û Şipayertê de bi hev re xizm in. Ew hatin qeleya Bîlîcanê li Xinisê û dovre li herêmê başûra Gola Wanê bi cih bûne. Lê belê ew malbat şaxek li xanedana Eyûbiyan e ku encama erîşa Harzem Şahan de li herêma Xelatê di 1229an de ji herêmê derketine. Mehmûd Xan jî ji wê xanedeya û Eyûbiyan têtin. Miks ne tine li warê erdnasî de û her wisa warê çand û hunerê de jî qala yekbûna herêmê Colemêrgê û ya Botanê bûye. Ji ber vê qasê di dîrokê de digel her du hereman warê siyasî û bezirganî û çand û hunerê de têkilî û danastinên pêk aniye. Dema meriv avahiya Miksê a xwe mal û serbixwe dinere û lekolîne, têkiliyê çandan û danûstandinên navbera wan hereman de tê dîtin. Û taybetiya Miksê ya mezin a warê çand û hunerê de ew e ku tevî cîranbûna wan gel Colemêrgê ku her du jî çand û hunerê Kurdî de xwedî cihekê bilind in. Çand û hunerekê xweser kiriye saz bike, Miks digel mîrê navdar Mîr Hesenê Welî warê zanistî û perwerdayiyê de li herêmê sazûmana medreseyan rakiriye radeyekê bilind û bi rûmet û sedan salan bûye bajarekê navenda zanistiyê. Warê wêja û hunerê de jî ji hozanê mezin Feqiyê Teyran saziya xwe û çand û hunerê bi rewşekê xweser awa kiriye û sazûmana hunerî û kariye bigihîne sedsala paşê de. Mix dema Hezret dema Hezretê Ömer hêla artêşa Ereban hate dagirkirin û gel di wê darê di gel darê zorê û gel hate mislimankirin. Ew dîrok ji hewdan û li gel dagirkirina Kurdistanê ji aliyê artêşa Ereban ve. Dema Miksê ku li şikefta li jêr Qela Îskender derdikeve, tenê îro xurbe maye. Du kîlometre bakûra Miksê û şaxek çepê Dîclê ye. Miks di destpêkê de mîratiyek bi navê Muks û kenahiya Vasporan Kanan bûye. Di dema Abasiyan bajarek bû di û 847 ê de Mîrê Miksê Grîgur dilsoziya xwe bi kenayiya Waspurakan Westan ragirt û ragihande di 977 de. Mîrê Miksê Zaprînîk bi hêzên kenayiya Vasporan re li dijî Împaratoriya Bîzansê beşdarî şer bûye. Vasporan hingê li wîlayetekê û Westanê bû. Qeleya Hêşetê a li Qirexa Wanê bi êrîşê barbariyan hat hilweşandin îro tinê û wêran heye. Li hêla Orartiyan we hate damezrandin û 260 salan wekî paytaxtê Keyaniya Vaspûran û xebitî. Piştê serdema navîn navendek girîng a bezirganiyê bû. Mix di sala 1064 an de ji hêla Sultanê Selçûqî Melîk Şah hate dagirkirin, berê riya bezirganî ya Miksê û li çiyayê Axêrûvê derbaz westan dibû, di keştiyan bergengahê taxê Hêşetê dişandin Wanê. Îro havînê ra li berwarî û şax û hîzanê ra û rê tişte Miksê. Di destpêka sedsala şazdehan de Yavuz Selîm li ser textê padîşaha Osmaniyan re rûdine û berê artêşa xwe dide milê rojhilatê. Xuya dibe ku li Herêma Kurdistanê mîrikatiya Kurdan mîna Miks, Mehmûdî û Colemêrg, Betlîs, Hîzan û Botan û çend dîn yê herêma wan eşîran sihan zêde ye bi rewşekê serbixwe awa bûn û ser pêyan bûn. Lê ew sih eşîr an jî mîrên Kurdan yê bihêz nekarîn bi konfederasyonekê bikin yek û dewletekê ava bikin. Mervanî, Şedadî û dewletên dîn ê Kurdan ku berê li herêmê hêz bûn dîsa ji aliyê Tirkan Selçûqiyan de hatin wêrankirin. Wan deman li Îranê dewleta Safevî xwedî hikmê bû û hevkariya êrîşê Tirkmenên Şîî tesîra xwe li ser Kurdistanê Anatoliya bandora xwe zêde kiribû. Ew rastî sedemek wiha bû ku dewleta Osmanî berê xwe da daye rojhilatê û navberê de du hêzên mezin in yê dema şer û têkoşînên dest pê kiriye. Di nav wan rewşan tarî de tarî xurab wargehên mîrakên Kurdan bi caran bûye qada şere û her du dewletan de Kurd li mecbûrê tev wan şeran bûne. Di dawiyê de diyar e ku mîrên Kurdan aliyê Osmaniyan girtine. Di bin alîgiriya Kurdan de hewl xebatên alimê Kurd Îdrîsê Bitlîsî rolekê mezin wegirtiye. Her wisa tê zanîn ku û avaye mezhebên olî wê sûnîbûna Osmaniyan û Kurdan li ser. hevkariya wan xwedî tesîrekê mezin bûye. Edlîsê Bitlîsî bi navbera mîrên Kurdan û Osmaniyan de xebatekê navçitiyê kiriye û di encamê de bin sîstema di nav xwe de xweserî yê mîrên Kurdan û Osmaniyan hev anîne. Di peyman û fermana û ew yek hatiye qeydkirin û pejirandin. Bi wê rengê hevalbendiya Osmanî û mîrekên Kurdan ava bûye. Sala 1514 an şerê Çaldiranê çêbûye, Safevî têk çûne û encama wê şerê ser sîberûj û qedera herêmê rolekê mezin wegirtiye. Wê çaxê mîrê Miksê Ewdal Beg bûye. Çawa ku wan 1539 an de hêla Sultanê Osmanî Silêman hate dagirkirin û Miks û kete bin serweriya Osmanî. Bi wê navberê de demek ji hêla Sefaviyan de hate dagirkirin. Di 1548 an de Osmaniyan dîsa Wan û Miks girtin. Û destjêgirina Sefaviyan li Wanê bi demekê zû û neçêbûye ta ku 1548 an ku Sultan Silêman Osmanî qeleya Wanê ji Sefaviyan hilandiye. Piştê wê demê eyaleta Wanê hatiye damezrandin û wek û Miks wekî mîrakatiyekê Kurd pê hatiye girêdan. Miks heya sala 1548 an bir serweriya Axlat Şahan, Eyûbiyan, Selçûqiya Anatolî û Qaraqoyûnan, Aqoyûnan û Sefaviyan de jiyaye. Û belê niha û Osmaniyan miks kirine wîlayeta Wanê û navendar Sancaq û ew danî yek serleşkerên Miksê Ewdal Xan wekî Malikxane û Dîlawanî. Piştê mirina Ewdal Begê kurê wê Mîr Ehmed navê mîritiya hilandiye. Kargerî û rêveberiya Mîr Ahmed di nav gel, mîrên cîran û dewleta Osmanî qenc û baş nehatiye dîtin. Navbera mîr û cîranan rû bi rû teşqele, tevlhevî û şeran rû derketiye. Bi taybetî navbera Mîr Ehmed û Mîrê Colemêrgê Zeynel Begê de û naxoqî û dilmanî derketiye. Navê birayê Mîr Ehmed Mîr Hesen bûye. Mîr Hesen sala 1553 digel artêşa Osmanî çûbû sefera Navçiwanê û tekoşîna xwe bi ya şervanî nav dabû. Piştê Osmaniyan Kurdistan dagir kirin û mîrê Kurdan û neçar bûn ku gel Osmaniyan bû herin seferê. Navbera her du birayan ji nexweş bûye. Mîr Hesen li alikariya Zeynal Begê Colemêrgê kiriye. Çûye paytextê Osmanî û demekê qesra Osmaniyan li Stenbolê de maye li ser fermana padîşaha li tarîxa 1556 an dewera Karkarê û li Miksê hatiye veqetandin û Mîr Hesen bûye mîrê Karkarê. Û temaşewanê heja bi taybetî navbera Mîr Ehmed û Mîr Culemêrgê û Zeynel Begê de nakokî û dilmanî derketine. Navê birayê Mîr Ehmed Mîr Hesen bûye. Mîr Hesen sala 1553 an digel artêşa Osmanî çûbû sefera Navçiwanê û tekoşîna xwe ya şervanî û nav dabû. Û piştê Osmaniyan û Kurdistan dagir kirin, mîrê Kurdan neçar bûn ku gel artêşa Osmaniyan herin seferê. Navbera her du birayan li nexweş bûye. Mîr Hesen li alikariya Zeynel û Begê û Culemêrgê kiriye û li gel wî çûye Stenbolê maye û demekê û qesra Osmaniyan de. Li ser fermana padîşaha bi tarîxa 1556an dewera Karkarê ji li Miksê hatiye veqetandin û Mîr Hesen bûye mîrê Karkarê. Sala 1565an li ser hin pirsgirekên Mîr Ehmed û emrê Huseyîn Paşayê waliyê Wanê hatiye girtin û di heşt salan û Mîr Ehmed û hate mehkûmkirin û xistine zindana Qeleya Wanê. Wê navberê û Mîr Hesen mîrîtiya xwe Miksê ji kiriye û Mîr Hesen dema mîrîtiya xwe ji medreseyekê li Miksê ser navê xwe ava kiriye, xan û kernevansarayên ji bo ravîng û revîng û bezirganan çêdike. Her wisa Mîr Hesen li ser navê xwe weqfekê jî çêkiriye û niha jî nav gel de xwedî navekî rêzdar û rûmet e. Xebat û helwesta Mîr Hesen li herêmê ewqas bi qenc û dide ku navê wê bi Mîr Hesenê Welî û Nemir dibe. Medreseya Mîr Hesen heta 1900an ji ders dida xwendewanan, piştê medrese hatin girtin û mixabin niha û xirab bûye û bûye û kawlek. Piştê mirina her du biran Rûstem Beg dibe mîrê Karkarê û Mîr Ewdalê Dudu dibe mîrê Miksê. Mîr Ewdalê Dudu yek ji 36 mîrên Kurdan ku li fermana Sultanê Murad yê Sêyê Osmanî û bi tarîxa 1588an de 33 sefer ji bo sefera Îranê hatiye xwestin. Piştê Mîr Hesen neyarî û dilmanî navbera malbata berdewam bûye. Di van têkilheviyan de tê xuyakirin ku Mîrê Colemêrgê xwedî tesîrekê mezin bûne. Ji ber ku Mîrê Colemêrgê her tim û Miks bi sedema têkilhev û çêkirina û xwestine ku Miksê dagir bikin. Mîr Ewdalê Dudu sala 1596ê miriye û kurê wê Mîr Ehmed Dudu bibe mîrê Miksê. Li wê demê Mîr Hesenê Dudu ji mîrê Karkar bûye û Mîr Hesenê Dudu li alikariya Sînan Paşa waliyê Wanê êrîş biriye li ser Miksê û di wê şerê de Mîr Hesenê Dudu hatiye kuştin. Û li ser wan pêşketinan Karkar cardî ji Miksê hatiye girêdan û Mîr Ehmed Dudu mîritiya xwe li Miksê berdewam kiriye. Di şerên mîrên Kurdan yê bi hev re her tim alikariya dijminên hew girtine. Hem dewleta Îranê û hem dewleta Osmanî ew reş ji bo berşewandiya xwe û hostayî bi kar anîne. Loma jî mîrên Kurdan li hemberê Osmaniyan û Sefaviyan du ser neketine. Sala 1636ê de de 35ê de Mîrê Miksê Seyîdxan Beg kurê Mîr Ehmed Dudu bûye tê dîtin ku wê navberê Mîrê Colemêrgê car jî ji Miksê têvilhevî derxistine. Sala 1635ê Mîr Îmamedînê Colemêrgê dema ku bi Osmaniyan re di sefera Rewanê wegeriya berê xwe dide Miksê û dagir dike. Mîrê Miksê nikaribe şervanî Colemêrgê dûr bixe. Berê xwe dide Amedê û diçe artêşa Humayun û alikariya fermandarê artêşa Osmaniyan li paytextê fermanekê diderxîne ku Miks mîrekatiya wî ye. Lê Mîr Îmamedînê Colemêrgê wê fermanê û nas nake û rû nadete wan. Dawiyê û Seyîdxan Beg li piştgiriya Hesen Paşayê waliyê Wanê êrîş dide li ser Miksê û Colemêrgî baş ve dikêşin, ji herêmê derdikewin. Mîr Îmamedînê Colemêrgê xwe disperê qeleya Bizekê xilas dike lê mîritiya xwe xilas nake. Û ji ber ku. Piştê wê bûyerê Mîrêtiya Colemêrgê dikeve destê Zeynel Begê û Colemêrgê. Piştê Seyîdxan Beg kurê wê û Seyîd Mehmed Beg bûye mîrê Miksê, wê navberê de li herêmê car dîn tevlihevî derdiketine. Gurê nîvisnamê û waliyê Wanê û bi tarîxa 1677 de bû paytextê Osmaniyê hatiye şandin. Zelamekê ji derve Miksê ku navê wê Mehmûde Erîş biriye li ser Miksê wê şerê de Mehmed Begê Mîrê Miksê hatiye kuştin. Mehmûd Miks xistiye bin destê xwe. Lê rastbûna wê nûçeyê bêguman e, çiqa rast e û nekewş e. Destpêka salan 1800an herêma Miksê bûyerên mezin ava bûne û li ser dîrok û pêvajoya tevgera Kurdan li a sedsala nozdehan xwedî xalekî girîng in. Eyûbxan Begê ji malbata mîrakên Miksên û dijbera mîrên Colemêrgê Botiyan doza serxwebûna azadiya Miksê dest pê kiriye. Wê demê li herêma Miksê li başûr heta navçeya Bêdar ketiye bin hukmê Botiyan. Miks xwe li destê Colemêrgiyan de bû. Eyûbxan Beg bi tevgera azadiya dîroka Miksê de perdeyekê nû vekiriye û zarok û nifşê wê bi navê Eyûbxan Begê hatiye naskirin. Wê demê Miksê çend û şaxên malbata mîrên Miksê wekî Zeynel Begê û Qelehî û Mîr Mihemed jî hebûne. Lê bi tevgera Eyûbxan Begê bûne pêmawenê û mîratiya Miksê. Eyûbxan Beg dora şerê azadiyê de mîrekatiya Spayertê re hevkarî û hevpawmenî û pêk aniye. Keçê Eyûbxan Begê Mîranete Xanim û digel mîrê Spayertê zewiciye. Dema Eyûbxan Begê li doza serxwebûna Miksê encam nedaye, piştê mirina wê kurê wê Ewdî Beg şerê azadiya Miksê berdewam kiriye. Tê zanin ku Miks bi çaxê Ewdî Begê serxwebûna xwe dest xistiye, bi wê avayê Ewdî Beg û awakira duyemîne mîrakatiya Miksê xweser tê pejirandin. Piştê mirina Ewdî Begê kurê wê yê mezin Şêxî Beg 1821 an de bûye mîrê Miksê. Şêxî Beg ku xwendekar û zana bû û rêveberiya Miksê û girtiye. Belê Şêxî Beg û şerê û dijberî Colemêrgiyan domandiye û berê hêzên xwe daye Bakur. Kawaş û Westan û bajarê Kewnere û Kewnareyê û delala başûra behra Wanê xistiye û bin hukmê xwe. Ew wek bû mîrê Colemêrgê û derbeke mîr mezin û giran bûye. Tevgera û Şêxî Begê û hevdema serhildana Derwêş Paşayê û Waliyê Wanê û Şêxî Beg karekî ji wê serhildanê hilandiye. Ji ber ku Derwêş Paşa hem bi dewletê de serhildabû, dewleta Osmanî de hem jî neyarê Mîrê Colemêrgê Mistefa Begê bû. Gurê belgeyên Osmanî navbera salên 1817 û 19ê Mistefa Beg û Mistefa Begê Colemêrgê ji ber Derwêş Paşa îltîca Şahê Îranê bibû. Û wekê ku li vir tê dîtin kîjan mîrê Kurd li herêmê ketiye rewşek dijwar û bi waliyê Wanê yên Osmanî re ketiye nava têkiliyan û baş û dijî mîrakatiya hewrîkê xwe û şer û îlan kirine. Derwêş Paşayê Wanî sala 1819an û hatibû dardakirin û serhildana wê têk çûbû jî têk çûbû jî li Mîrê Colemêrgê dîsa nekarîbûn. û şervanî û mîrê Miksê têk bibin û westan û kawaş û destpê wan derêxin. Li ser wê yekê Colemêrgiyan rêya xapandinê şopandine. Wê demê rêveberiya navçeya Şaxê ya Colemêrgiyan Adile Xanim bûye ku hin çavkaniyan de navê wê wekî Saadet Xanim hatiye nivîsîn. Saadet Xanim gazî mîrê Miksê dike û pêşniyara zewcînê lê dike. Dilê Şêxî Begê jî wê pêşniyarê germ dibe û qebûl dike û bi gel merivê xwe diçe qeleya Şaxê. Ew nizanin Şaxê û navçeya û Çataxê ye Tirkî dibêjin. Û belê çûye Şaxê û li qeleya Şaxê li Adîle Xanim mîr xapandiye û di sala 1821ê Şêxî Beg Miksî û destê çar xulamên Adîle Xanimê hatiye kuştin û laşê wê bircên qeleyê û hatiye avêtin. Li ser kuştina Şêxî Begê komploya Saadet Xanimê û da rêveberiya Colemêrgiyê li navçeya û Şaxê birayê wê Mehmûd Xan ku li gundê Nûrevas Tirkî dibêjine Haqi Bey û dijî û mîrêtiya xwe îlan dike. Mehmûd Xan erîşê bajarika Westan û Tirkî bejnê û Gewaş dike ku li bin hikmê begên Abasiyan de bû, piraniya mezin û malbata begê Abasiyan hatiye kuştin. Piştê wê şerê Mehmûd Xan li qeleya û gundê Pawas û Tirkî bejnê û gundê Qazanc ya Westanê û bi cih bûne. Paşê di sala 1825 ê Mehmûd Xan li Westanê û qeleya Hêşetê û bi cih bûye. 1827 an de Mîrê Kurdistanê yê Xurt Mîrê Miksê Mehmûd Xan û Mîrê û Colemêrgê Nûrullah Beg yê Botanê Mîr Seyfedîn û Mîr Seyfedîn pismamê Mîr Bedirxan babê Yezdan Şer bû. Yê Mahmûdiyan û yanî qela Xûşebê û Mehmed Emîn Beg bû. Pêşiyê waliyê Wanê Dewrêş Paşa serhilda bû û li sala 1803 îcar waliyê Wanê Îshaq Paşa serhildaye. Sala 1803 Îshaq Paşa li Wanê tê rakirin û tayîna wê bajarê Qersê dibe. Tîmûr Paşa li şûna wê li waliyê Wanê tê tayînkirin. Lê Îshaq Paşa wê yekê ji qebûl nake û dema ku li ser rêya Qersê li aligêriya Hisên Axayê Zîlanî serê xwe hildide û diwegere û erîşê tîne li ser û bajarê Wanê. Erîşa eşîra Zîlan wê demê Îranê dijiya. Mehmed Emîn Paşa û dikeve navbera mesela û meselê û Hisên Axa û qanî dike û Hisên Axayê Zîlanî dest bi piştgiriya û Îshaq Paşa û diberde. Û Emîn Paşa û ser dikeve û Îshaq Paşa dibîne tinê û çareyê revîn ba Mehmûd Xan dibîne. Semiksê. Gurê nameya Mehmed Emîn Paşa, Îshaq Paşayê serhildar wê demê cem Mehmûd Xan û di qeleya Miksê de ye. Her wisa li ser gaziya û Mehmûd Xan erîşên heremê yên mezin wekî Şîkakî û Tarokî û Beravî û Umerî û Hanîfî û Ertûşî û ewa eşîrê mezin bûn li leşker û şerwanê xwe tên li Miksê û ba Mehmûd Xan cihê xwe digirin. Qeleya xaleka balkêş ew e ku wê bûyerê de Nûrullah Beg ke Culemergê û Mehmûd Xanê Miksê hev hatine. Her du jî piştgiriya Îshaq Paşa dikin û Emîn Paşa dikewe ku Mehmûd Xan merivên xwe şandiye piştgiriya wan dike. Lê qebûl nekiriye. Îshaq Paşa wê paşayê Wanî demekê dîn çûye û Culemêrgê û ba Nûrullah Begê. Dewleta Osmanî di wê demê Sultan Mehmûdê Dudu têkiliyên di dewletên Ewropayî zêde kiriye li ser sazûmana xwe di îdarî û siyasî û polîtîkayê de pêş xistiye. Mehmûd Xan li Miksê dihêle ji bo birayê xwe Şêxê Beg. Û Mutullah Begê piştê ku Mehmûd Xan dibe û Begê û Miksê ew di demekî xort mîrekiya piçûk firehtir dibe û celebek federasyona biran ava dike. Û Îranê û wê demê û dîroka heremê bûyerê giring ew e ku di sala 1803 de di navdar Qela Mehmûdî û an jî dibêjin û Qela Xoşebê girtiye û davî hikûmeta navdar ya Mehmûdî ya û Kurd aniye. Ew heremê digehîje hela Elbaqê û Elbaq û zanî Tirkî û dibêjin û başxane û sînorê Îranê ye. Di binê rêveberiya xwe de. Mehmûd Xan ku li herema xurtir dibe Tûx û yanî Tatwan di nav Tîxoben Xîzan de digire. Bi hêzên Mîrê Botan Bedîrxan Beg ew di pêkçûnan de bi ser nakeve. Lê belê û di 1803 de Mehmûd Xan eşîrên Koçer û Xanî û pişt xwe digire û piştê wê Mehmûd Xan windabînên mezin dide û Mîrê Botan Bedîrxan Begê. Piştre di navbera Mîrê Colemêrgê Nurullah Beg û navbera Mehmûd Xan û Bedîrxan Begê de tifaqek çêkirin. Kurdistanê Mîrê Kurdan heremê xwe û serbixwe bûn. Sîstema rêveberiya dest wan de bû. Dewleta Osmanî ji bilî hin şertên xwe tew û karê wan nedikir. Pêwîstî ye ku bi polîtîka dewleta Osmanî jî ew bû ku mêrikiyên Kurdan, mîrekatiyên Kurdan ji holê werin rakirin. Ji ber ku mîrekatiyên Kurdan yê serbixwe astengiyên mezin û hemberê sazkirina sîstema Osmanî bû. Di wê polîtîka Osmaniyan de mîrekatiyê ji holê rakirin şûna mîrên Kurdan ji navendê û walî û avayekî fermî hatibana tayînkirin. Ew rastî bi sedemê şerê mîrê Kurdan û dewleta Osmanî. Ji ber ku hevkarî û peymanê dewra Sultan Selîm êdî dawî bûbû. Hewcedariya Osmaniyan mîrekatiya Kurdan nemabû. Şerê Osmanî û mîrê Kurdan sala 1834ê dest pê kir. Pêşîn Mîr Mihemedê Rewandizî bi armanca artêşan Osmaniyan û erîşê artêşa Osmaniyan kiribû piştê pêla yekemîn sala 1834ê pêla duemîn erîşê û artêşa Osmaniyan di sala 1838an çêbû. Wê salê yek jî armanca artêşa Osmaniyan ji Mehmûd Xanê Miksê bû. Mehmûd Xan li qeleya Xoşebê kiribû navenda û serokatiya xwe. Di wê navberê de waliyê Wanê Îshaq Paşa ku di sala 1803 de serhildabû xwe spartibû Mehmûd Xan, Paşa piştê hingê hatibû û efûkirin û car dijî walîtiya Wanê hatibû tayînkirin. Li ser wê yekê Mehmûd Xan û Paşa îcar dijminê hev bûn. Her çiqas Osman Paşa Osman Nûrî Paşa nameya xwe de gotibû ku Mîrê Colemêrgê pêşgiriya Mehmûd Xan bike jî rastî jî nederketibû. Ji ber ku Mîrê Colemêrgê û Nûrullah Beg û Kurap û Cîngerê û Mîrê Cizîrê û Bedîrxan Begê û Mîr Seyfedîn li ser dijminatiya û neyaviya navbera xwe de û kewnare û ji nişkavê erîş aniye li ser Mehmûd Xan û Mîrê Miksê û li ser wan bûyeran mecbûr maye birayê xwe Abdal Xan li ji bo muzakereyan li digel Osman. Nûrî Paşa şandiye bajara Osmaniyan. Osmanî gelkî ji derba Mîrê Colemêrgê û Cizîrê û Mehmûdxaniyan dilxweş bûne. Ji ber wê pêşketina bûye bûye sedema hilweşîna hêz û hewlê Mehmûdxanê serhildar. Ji name û pelîkên Osmaniyan tê derxistin ku wê pêşketine û ji mişarê mişora Siwasê Hafiz Paşa ku hewaltiya û hewkariya wê ji bo Bedirxan Begê heye, roleke mezin hilgirtiye û mîrê Kurdan ji Hafiz Paşa cesaret rakiriye û erîş kirine li ser Mehmûd Xan. Mehmûd Xan wê demê û qîma xwe li Îraniyan jî neyaniye û yê ecema nekiriye, baweriya ecema nekiriye, neçar maye ku bi Osmaniya ve danûstandin kiriye. Mîrê Colemêrgê û yê Cizîrê û gotine ku heta Mehmûd Xan teslîmê dewleta Osmanî nebe di paş ve newegerin û şerê Mîrê û Miksê bidomînin. Mehmûd Xan bi wê rewşê dimîne navbera du agiran de hem bi Osmaniyan hem jî mîrên Colemêrgê Botiyan û dikeve şer û navberê de bi wê Pêvajoyê de berxwedana Mehmûd Xan têk diçe. Paşê hatiye Wanê û radestbûna Îshaq Paşa kiriye û di wê çûye Erziromê. Li wê dawiya sala 1838 de Mehmûd Xan digel birayê xwe Ebdal Xan, Ebdulrezaq Beg û Mîr Sewdîn wekî girtiyekê ji Erziromê hatiye derdestkirin. Qeleya Xuşebê bi destê Osmaniyan hatiye xalîkirin û mufrezeyekê leşkerî Osmanî tê de cih bûne. Osman Nûrî Paşa nameya xwe de dibêje ku Mehmûd Xan heke xwe bide dewleta Osmanî bi ser hidûda Îranê bibe temînata û ewlekariyê û ji ber wê qadirê bindestkirin û rêveberiya erîşên Kurdan û dikare ji ber erîşên Ecem berxwedan bide û wan bisekinin. Û Osman Nûrî Paşa xwestiya ku dewleta dewlet bi Mehmûd Xan re peymanekê û hevhatin îtîfaqê saz bike û mîrê Miksê li Bazîdê bi malbata xwe re cih bibe. Osmaniyan her tim dixwest ku erîşên Kurdan yê bikewin şerê Îranî û ji sinûrê Îraniyan biparêzin. Daxwaz û heviyên Osman Paşa li hatiye nirxandin û ji erenî hatiye dîtin. Di encamê de û sala 1839 di şerê ser rewayê Ereniya û Şemirwendiyê û Sewasê û Hafiz Paşa, Mehmûd Xan û birayên wê wekî Osman Osmanî dibêjin qanûna efûya ya Osmanî bûne û cardîn wegeriye li Kurdistanê. Her wisa serdarî û karbidestiya wan li herêmê wekî Mehmûd Xan û wekî Mehmûdî li qeleya Xuşebê, Akça qele û Westan, Kawaş û Miks bi Osmaniyan jî bi hatiye pejirandin. Mehmûd Xan û birayên xwe mirêtiya xwe domandine. Û piştê hingê ve ew dimînin ku Mehmûd Xan li qesra xwe ya li Kawaş de rûniştiye, birayê xwe Ebda li qeleya Setmanîsê li sinûrê Îranê sekiniye. Qeleya Xuşebê heta sala 1842an bin destê waliyê Wanê de bûye. Sala 1842an birayê Mîr Mehmûd Xan Ebdal li erîşê nîvê şevê carnî qeleya Xuşebê ji Osmaniya standiye û kurê xwe Mîr Muhemed qeleyê de daye rûniştandin. Mîrê Botan Bedîrxan Begê 50 xwendekarê hêja. û wê demê perwendayiyê dişîne Bexdayê. Lê belê xwendekar ji rê ji rê de hêla Nastûriyan têne qetilkirin. Li ser wê yekê Bedîrxan Beg digel Mîrê Miksê Mehmûd Xan û dijî Nastûriyan seferek kirine. Nastûrî ji civakên Suryaniyan tên. Ew li demekê û Tebrîzê timan û Musulê û Urmiyê û Alxuşê timan û li Zexta û Îlhaniyan û Tîmoriyan û dest li wê berdane û ji ber ku ew Misliman nebûn cara dî hatine û Culemêrgê û hatine çiyayê Culemêrgê û jiyana xwe li wê parastine. Wey navberê serhildana Mehmed Elî Paşayê Qewalî li Misirê mezin bibû. Sala 1839 artêşa Misirê li Osmaniyan li Nîzîpê hatine hemberê hewl artêşa Osmaniyan ku Feldmareşal Helmut von Moltkeya ji Almanî ji wê qada fermariyê fermandariyê de cih girtibû têk çûbû. Sultan Mehmûdê Dudu ji wê agahiyê hilaniyê ji ber nexweşiyê dikêşîne û jiyana xwe dest dabû. Ew pêşgotin û fermana tazmînat û navbere ku piştê wê şerê hatibû îlankirin. Ji Kurdistanê bibû tevilhevî û teşqeleyên nû. Bi taybetî Patrîkê Nesturî man Şemûn û Qûl û heremê û herema Colemêrgê de bû bedkarî û li benda navbera gayrê Misliman kiribû û xebatên misyonerên Îngilîzîn û Fransizyan li heremê pêk anîbû. Gelê Kurd ji wê û gayrî Muslum rakibû hemberên hev. Encamên herî giring van pêşketinan bêguman tevgera li ser Nastûriyan a li destê Mîrê Botan Mîr Bedirxan bû. Li Rojava Ewropayê bi sefera û Bedirxan Begê li dijî Nestûriyan weke qirkirin dihat qebûlkirin û ji wê yekê sedeme ku dewletên Ewropayê ji bo ji holê rakirin û rûxandina mîraketiyên Kurdan li ser desthilatiya Osmaniyan tesîr û bandoreke zêde û kiribûn û ji ber wê yekê û Osmaniyên û pişta xwe qahîm kiribûn. Belê her çiqas polîtîka Osmaniyan ên paşiyê û tazmînatê de rûxandine û mîrakatiyên cih girtine jî ji rewşa û mercên nû piştê tezmînat û pêwîşezandiya xebata zêdetir kiribû. Sala 1842an Mehmûd Xan ku ji hewza Gula Wanê heya Kurdistana û Rojhilat te heremê mezin û kontrol kiribû û rêveberiya Osmaniyan ra dîsa xirab bû. Di wê û serdemê de Mehmûd Xan û birayên xwe bi Begê Kîsan Xalid Beg û Begê Mûşê û Şerîf Paşa, Begê Xelat Mistefa Beg re tevgerê tifaqekê û dest pê kiribû. Û hevalbendê û paşê beşdarî mîlê Mîrê Cizîrê Botan û Bedirxan Beg, Mîrê Colemêrgê Nurullah Beg jî beşdariyê wê û tifaqê bûn. Ew tifaqekê mîran li heremê û wê guherê serhildanekê Kurd a li dijî Împaratoriya Osmanî bû. Armanca wan û serekê derxistina Osmanî ji heremê û damezrandina dewleta Kurdistanê bû. Damezrandina û tifaqekê wiha ji aliyê eşîr û mêrê Kurdan wê ku 100 salan û şerê hew kiribûn bi hêz bû ku Osmaniyan li Kurdistanê û derxînin. Tê dîtin ku Mehmûd Xan piştê tazmînata tê herema bindest. xwe fireh kiribû û gelê Wanê ji ber tezmînatê û berxwedan jî bibûn piştgiriya mîr bibûn. Bi gorê nivîsên arşîvê Osmaniyan Mehmûd Xan li bajarê Wanê Fazil Begê li malbata Tîmûr Paşayan Paşazadeyan wekî rêveberê Wanê û tayîn kiribû û hevhatina eşîr û mîrekên li Xelat û Elcewazê û hereman bakûra Wanê û jî xistibû bin hikmê xwe. Şerê navbera Osmanî û mîrên Kurdan da û gelkî xurt bûye û navbera wan şeran da hezaran zêde û pirtûk û destnivîsînê Osmaniyan hene ku rû bi rû hatine nivîsîn. Li vir em bi berfireh li ser wan bisekinin. Di encama wan bûyeran de Fazil Begê Wanê, Nûrullah Begê Colemêrgê û Xan Ebdal û birayê Mîr Mehmûd xiyanetek û îtifaqa mîrên Kurdan kirine û dest xwe ji şerî kêşane û alikariya Osmaniyan kirine. Biraziyê û mîrê Botan û Begê û Yezdan Şer jî keleka Osmaniyan ji dijî û Bedirxan Begê şer dike. Wê keşina Nûrolan Begê û ji ser şer balkêş e ku dibêjin ku lîstik ji Osmaniyan, Împarator Osmaniyan da ji xilas nabe. Dema ku Osmaniyan li Botanê dijî Bedirxan Beg şer dikirin û merivê xwe şandin rojhilatê ku ew heme eşîran li Kurdistanê gund bi gund digerin û eşîran li şîreta wan dikin û dibêjin Hûn gundî lavê xwe li leşkerê Mîr Nûrullah Begê wekişînin. Hûn ê bibin û serokê eşîrên xwe. Hûn ê bibin axa û beg. Em ê û çar jinan bidin we. Em ê heywanan bidin we. Ew gundiyên pak û paq û li propaganda û direv û yê Osmaniyan û têne xapandin. Û gelê Kurd dikeve û şer û ser wan sozan û zarokên xwe li ji leşkerê Mûr Mîr Nûrullah Begê digirin. Mîr Nûrullah Beg roja ku diçe şer ji qeynê Nasûrê Êrmenî û Keldaniyan kesekê dî nabîne. Hemû serokên eşîrên ku li Gazîq û Qeleya kiribû li wan soz û bawer dabûn û hatibana şer beşdarî daban û li ser wê yekê û kes nemabû û ji bilî û Nestarî û paşê û Nestorî û Ermenî û Keldaniyan jî ku xwe paş kişandine. Sala 1849 a Nurullah Beg Midûrê Colemêrgê hatiye tayînkirin û li ber û piştê şerê û hatiye xelatkirin û ew xelat danê û dakirine Midûrê Colemêrgê. Paşê waliyê Wanê û û piştê serhildanê hatiye tepisandin Osmaniyan walî tayîn kirine. Waliyê Wanê û Esad Paşa û Nurullah Beg hew nekirine û Nurullah Beg paşê îltica Îranê kiriye. Osmanî dibêjin ku girtina Mîr Nurullah Begê û em ê xelat bikirin, xelat danandine û Seîd Tahayê Colemêrgê û yê Şemdînî û bavê Şêx Ubeydullah Mîr Nurullah Beg dixapîne û jê re dibêje ku Osmanî te efû bikin. Mîr Nurullah Beg bawer dike û tê. Seîd Tahayê Şemdîlî Mîr Nurullah tîne û qela Xûşebê û ew Wanê û teslîmê Paşaya Osmanî û Elî Riza Paşa dike. Helbet wê demê û Bedîrxan Beg jî qeleyê de girtiye. Gava Bedîrxan Beg Mîr Nurullah Begê dibîne û bi çend û kurdî dibêje, Begê min te xêr bû û qey serê te cemidî bû. Nurola Beg şerman û tiştekê nabêje û serê xwe danî. Osmaniya en ew her du û malbatê wan ji birin Trabzonê û ji vir ji gemiyê birin Girava Girîtê. Malbata wê piştê 7 salan. Dît ku û dît ku sürgünkirin sürgün kirine Sûriye piştî heft salan malbata û Nurullah Begê lê Nurullah Beg û we xwe tandin û birin Stenbolê ku bê îdam kirin. Piştê bi wan bûyeran birayê Bedîrxan Îzzetdîn Şer Beg salekê bû emîrê Botan paşê Osmaniyan paşayên artêşê xwe li vir tayîn kirin. Û Mehmûd Xan jî teslîmê Osmaniyan bûye û Mehmûd Xan bi û birayê û birayê û malbata xwe bû bajarê Rusçukê li eyaletê Sîltreyê hatiye sürgünkirin û Rusçuk û hinga û Bulgaristanê bû. Xan Ebdal birayê Mîr her çiqasî û pêşiya şikestina berxwedanê û alikariya Osmaniyan kiribû jî Osmaniyan ew xapandiye û sürgünê û digel û Mehmûd Xan û xelas nebûye. Mehmûd Xan piştî 19 salan û jiyana sürgünê û çarê û qanûnê sala 1866 sal li bajarê Risçukê çûye li ser dilovaniya xwe. Malbata wê piştê sala 1878 destûr standine û wegerin Stenbolê. Piştê ku serhildana mîrên Kurdan ên ku dijî Osmaniyan, Împaratoriya Osmaniyan bi dawî bûn, êdî fermana mîrên Kurdan nemabû. Osmaniyan zarok an jî neviyê mîrên nav neviyê wan di heremê wek rêveber û wek midûr hatine tayînkirin. Piştê sala 1847 eyaleta û Amedê û navçeya heremê wekî Wan, Mûş û Colemêrg, Cizîr, Botan û Mêrdîn û bin navê eyaleta Kurdistan hatine yekkirin û Miks wekî qezayekê li bajara Wanê hatiye girêdan. Neviyên Şêxî Begê Miksê bi navê wê Ebdal Begê Ebdal Beg bû li midûrê Miksê hatiye tayînkirin. Ji ber vê yekê û sürgünkirina mîran hêz û heviya heviyaniya malbata mîrên Miksê û li Miksê û berdewam kiriye û li xilas nebûye. Li heman dewrê de Ebdal Begê mîrê Miksê ji bi waliyê eyaletê Kurdistanê û hew nekirine û piştê tevilhevî hîn şerên payîza 1849 jî çiyayê Sarêxolasê û Sarêxolasa û Xewasorê teslîm bûye û bû girava Rûdûsê hatiye sürgünkirin. Lê nivîs û pelîkên Osmaniyan bi tarîxa 1854 diyar e ku Ebdal Beg li sala 1854 hatiye efûkirin û îcazeta wegeriya welatê welat vegirtiye û Miksê û Kawaşê çend salan rêveberiya fermî kiriye. Ebdal Beg li xanedana Miksê ji bo karê hatiye tayînkirin. Hem Ebdal Beg hem jî Derwêş Begê birayê Mehmûd Xan li alikariya Seyd Tahayê Nêhrî û bavê û Şêx Ubeydullah kiribûn û sürgünê firitibû. Li vir dîsa tiştekê balkêş heye ku Seyd Taha Nêhrî berê Begê Colemêrgê Nurullah Beg xapandibû û radestî Osmaniyan kiribû û paşê ew jî hatibû sürgünkirin. Osmaniyan hemû mîrakên Kurdan dijî hew bikar tînin û li hew jî wan mîran van sürgün û zordestiyê rizgar nabin. Hemû bi hew re şer dikin û dawiyê dîsa têne sürgün kirin. Li Miksê rêveberiya fermî kiribûn û li rewşa hebûn û hêzê malbata mîrekên Miksê li herêma û berdewam kiriye. Piştê Ebdal Begê û Derwêş Begê malbata mîrekên li Miksê karbidestiya fermî ya hilnegirtina tav û salên 1900an de bûye. Di destpêka salên 1900an Miks wekî mal. Malbendekê navçeyekê piçûk û tê diyarkirin û bajara Wanê girêdayî ye. Bi wê demê 1903an de kurê Abdal Begê Muhtula Begê midûrê nahiyeyê Miksê û tête xuyakirin. Muhtula Beg di edaletê û rêveberiya kargerî û karbidestiya xwe û şexsiyetiyekê xwe û Mustesna navekê mezin û giran û dîrokê de hiştiye ku niha jî û nav civakê de navê wê rêzdarî û rometî tê ziman. Ji ber ku Muhtula Beg di wê demê û qaymeqamê Miksê bû, fermana qatlîama ku li hêla Komîteya Îttîhada Terakî ji dijî Ermenî hatiye dayîn, di wextê xwe de û Ermenî û ê Miksê agahdar kiribû. Muhtula Bey qirkirina Ermeniyan li Miksê hîn jî mijareke ku ji hêla Ermeniyan ve tê axaftin û nirxandin. Lê belê di Partiya Taşnax li û li Ermeniyan a Ermeniyan Kurdên xizmê wê li gundê Arpêtê Arpêta Westanê kuştin ew pir tiştekî û xirab bû. Dîsa rojhilatnas û kurdnasên navdar Oberlî dibêje, Mihtila Begê 4459 Ermeniyê Miksê û dijiyan ber qatlîama Osmaniyan xilas kiriye. Belê em jî dibêjin û bila rihê Mihtila Begê û şad bitin û xizmetê wê yê baş. Piştê tepisandina wan tevgerên Kurdistanê di salên 1850an pê de serdestiya mîrên li Kurdistanê êdî qediya. Di sala 1880an de bi serhildana Şêx Ubeydulahê Nêhrî êdî û şêxan dest bi rêveberiya û serhildana û Kurdistanê kirine. Û Mîrnişên an dewletên ji hêla mîritiyên Kurd ên ku û heta 1850 Kurdistanê serwer bûn damezrandin û li her dem nav xwe de nîkokî û şer û nav şer de bûne. Çawa ku van serweriya û hewdû qebûl nekirin. Ji bo wê hewdû û derbas nekirin û ji didûl nebûne ku li dewleta Osmanî û têkiliyên deynin. Di nav eşîr û malbatên mîrekiyan de jî ew bi dewletê Osmanî, Îranî û dijminê wan de bi dijî hew hewkarî kirin. Minakî û Mîr Hesenê Welî û yê Miksê û Qiliya û birayê xwe Mîr Hesen û Sultanê Osmanî û biraziyê û Mîrê Botan û Bedirxan Beg Yezdan Şer kêleke Osmanliyan û dizî Bedirxan Begê kirîbû. Dîsa birayê Mehmûdxan Xan Ebdal û dîsa û şerê û serxwebûnê de alikariya Osmaniyan kiribû. Dîsa Nurullah Begê û xwe kêşabû û ser şer de kêşabû û Osmanî û ser ketin. Ewa û çew û mînakî ne. Wan mînakiyê û hew û da û mîrê mîrê Kurdan û ser neketin. Dîsa navbera mîrên Botan û Miksiyan de jî kê û herdem du şer derketin. Mîrê Colemêrgê û mîrê Miksê û salan û wekî 100 salan û dijî hew û şer kirin. Belê di sala 1900an piraniya û rewşenbîrê Kurd zarok û neviyên û mîrên serhildar bûn û wan ji li dijî Osmaniyan serhildan. Partî û komalên Kurdan li Stenbolê û Misirê û Sûriyê û Ewropayê çêkirin. Rojname û pirtûk çap kirin. Xwe de amade dikirin ku pêşî li dijî Osmaniyan û paşê li dijî Komara Tirkiyeyê û serî hildan. Zarok û neviyên tu em bêjin mînakî û zarok û neviyên Bedirxan Begê tewşîna serxwebûna Kurdistanê de û pêşwestina û zimanê Kurdî de pêşkistina zimanê Kurdî de. weşandina yekemîn rojnameya kurdî de berxwedana û alikariyekê mezin bûn. Lê belê zarok û neviyên û xizmên Mehmûd Xan piştê û serhildanê hate tapisandin, xwe ji paş ve kişandin û bi dewleta Osmanî re polîtîkayekê û aşitiyê şopandin. Wan rolan xwe li yên netewî nexistin, nekir. Wan tucarî û li hew welatparêziya xwe yê Kurd bernedane. Wan her tim edet û kewneşopiyê xwe û perwayê Kurdî û parastine. Û hewayê Komara Tirkiyê û begên Miksê û jiyana siyasî û pêşeroje û tekoşînê de netewê li Kurdistanê û zêde û çalakî û nebûne û aşît nav aşitiyê de û jiyana xwe derbas kirine. Mixabin li ser Mehmûd Xan çavkaniyê û hindik in. Pirtûka dîroka mîrên Kurdê Miksê û Mehmûd Xan û Sînan Haqan ku yek jî neviyên Mehmûd Xan e û çavkaniyekê girîng e. Û lê belê ew têra û naketin. Îro û gerek dîroknas û pirtûkên wekî çavkanî û bikar tînin. Min jî ew pirtûk çavkanî û bikar anîn û ez spasiyê wî dikim. Di wê li ser Mîrên Miksê û Mehmûd Xan lekolînên girîngtir bên kirin. Ji wê û lekolînê û arşîvên em li lekolîn û arşîvê û Osmaniyan û nikarin û lekolînin, nikarin û bigehnê. Li ser mijara lekolînên berfireh û aşkera û dîrokê Kurdan ku hewce ye. Pêwîst e ku hemû rûspiyên Kurdan ên ku xizmeta tekoşînên netewî yê Kurdistanê kirine em bînin bîra xwe û spasiyê wan bikin. Wisa jî pêwîstî ye ku ji wan şaşiyên wan û ji xizmetiya wan yê hêja û em dem ders bigirin û Piştê 1965 an wexto em derketin derketin rê ji bo xeletiyên serxebûnê me digot mîrê û serhildanê ji dijê Osmaniyan û serketibûn eşîrê feodal pêşverî û me digot û tişt xeletiyekê û mezin bû. Bi wê warê de xeletiyên mezin me kirin û zerar da tekoşîna neteweyê û Kurdistanê. Ez bi wê û xeletiyên xwe ji wê warê de û leborîna xwe û ji dixwazim. Û em û heya ez û em li bernameya xwe daviyê bînin min tu wê û em ser nivîsekê û me çiya û mazî û rêzevenîsê û 80 da û hatiye nivîsandin biste wê ez kurtî û ser vê û tiştekê bêjim. Dibêje ku û gelî belengaziyan çiyayî û em çiqas jî û dixwazin û û belê û gelê û belengaziyê û çiyayî em çiqas û nehayêlin jî û hel jî û salên 1803 da bûm. Îşev ji min dem ku bi em xewna min bû. Dîsa bi dema Bedirxaniyan da bûm. Û li Miksê bûm, Miks çiqas xweş bû. Ez dibêjim newarek şîn û kal û aw dar bû. Wê zivirûkên û rêyên û diqediyan û xweşik da bû. Xuşexuşa avê û li ser dengê û civikan li ser darên gajan diket. Di bav û newalên lîrandinan. Belê û ew dibêje ku. Min ji hêza û min ji xwe re digot ji bo bajaroka Rosçûk û girava Girîtê û ji min re digota dîroka bişextina Kurdan ji bo wê derê. Ez Rosçûk û girava Girîtê bi rastî diviyabûm diviyabû bibûya milkê Kurdan û navê wan jî û bibûya û wekî girîta bibûya wekî an jî kî girîti kurd an jî girtî kurd bûya û ya Rûsçûkê bibûya Rûsçû Kurdît. Belê û temaşevanên hêja û em wêja û dihatine û daviyê û ser bernameya me û bernameya me ya dîroka Miksê û jiyan û çalakiyên û Mehmûd Xan li vir qediya sê hefte paş û saet û êvarê û dema Kurdistanê û em ê dîsa hew bibînin û zor spas ji bo guhdariya we û nav xweşiyê de bibînin û bi xatirê we.